Dengê gel, dengê Kurdistanê ye. Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro heştê Mijdarê 2024 yekşem li Brukselê saet 12 li Amedê 14. Guhdarên hêja em ê bultena rojê pêşkêş bikin dem dema azadiya Rêber Apo ye. Îlham Ehmed, Destpêkek nû. Hevseroka Komîteya Têkiliyên Derve ya Rêveberiya Xweser Îlham Ehmed têkildarî rewşa Sûriyê daxuyaniyek li ser hesabê xwe yê X'ê da. Di daxuyaniyê de wiha tê gotin, Em îro radigihînin ku despotîzm bi dawî bûye. Em rabûrdûyê li pêş xwe dihêlin û ji bo pêşerojeke demokratîk û adil a gelên Sûriyê bi hêviya yêkkirina hewldanan dest bi rûpelek nû dikin. Îlham Ehmed herî dawî wiha dibêje, Em dengê fîşekan bisekinîn bisekinînin û li ser bingeha avakirin û aştiyê diyalog diyalogê ji xwe re esas bigirin. Mazlûm Ebdî, Em ji kêliyeke dîrokî re şahîdiyê dikin. Fermandarê Giştî yê Qesedê Mazlûm Ebdî têkildarî hilweşîna rejîma Şamê li ser hesabê xwe medya dîjîtal daxuyaniyek da û got, Em îro li Sûriyê di kêliyeke dîrokî de ne. Em şahîdiyê ji hilweşîna rejîma despotîk a li Şamê re dikin. Ev yek firsendekê pêşkêş dike ku Sûriyeyeke nû ya ku xwe dispêre edalet û demokrasiyê û mafê hemû Sûriyeyiyan ewle dike bê avakirin. Ev guherîn ne tenê ji bo Sûriyê, ji bo tevahiyê herêmê îşaret bi serdemeke hêviyê dike. Ebdî destnîşan kir ku têkildarî pêşeroja Sûriyê divê piştevanî û yekitiya navbera gelan li pêş be û got, Divê Sûriyeyî hemû li dora armancên hevpar li hev kom bibin û aştî bikeve şûna şer. Mazlûm Ebdî ji bo serketina vê pêvajoyê jî îşaret bi girîngiya lihevkirineke neteweyî kir û bal kişand ser vê xalê, Hilweşîna rejîma Şamê ne tenê ji bo bidawîkirina şerê navxweyî, her wiha ji bo jinûve avakirina Sûriyeyê jî weke firsendeke mezin tê dîtin. Daxuyaniyên Mazlûm Ebdî balê dikişîne ser girîngiya avakirina demokrasî û edaletê li Sûriyê û wiha bidawî dike, Di vê dema nû de ya tê mereqkirin ew e ku rola Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûriyê wê çi be û li herêmê reform wê bi çi rengî pêk werin. Li Hesekê avahiyên cemaweriyê di bin parastina hêzên ewlekariya hundirîn de ne. Piştî ku rejîma Şamê vê sibehê hilweşiya, hêzên ewlekariya hundirîn ên Bakur û Rojhilatê Sûriyê li Hesekê li avahiyên cemaweriyê yên li herêma Xeçereya ewlekariyê bi cih bûn. Hêzên ewlekariya hundirîn li avahiyên ji rejîmê man ji bo parastina dokuman, dokumanên gel û hebûyên cemaweriyê herêm ewle kirin. Her wiha piştî ragihandina rewşa awarte ji aliyê Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûriyê ve, Meşa ku dihate plankirin ku îro li êrişên dewleta Tirk a dagirker li Qamişloyê bê lidarxistin hat betalkirin. Piştî banga Rêveberiya Xweser li Qamişlo tedbîrên ewlekariyê. Îro danê sibehê Rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Bakur û Rojhilatê Sûriyê ji ber aloziya li tevahiya Sûriyê li hemberî metirsî û provokasyonan rewşa awarte ragihand. Rêvebiriyê bang li gel Hêzên Ewlekariya Hundirîn, Hêzên Parastina Civakî, HPC, û hemû sazî, partî û rêxistinan kir ku di nava hişyariyê de bin, gund û bajarên xwe biparêzin. Li ser banga Rêveberiya Xweser Hêzên Parastina Civakî, HPC, li gel Hêzên Ewlekariya Hundir li bajarê Qamişlo tedbîr girtin. HPC li tax û kolanên bajêr dewriyeyên xwe zêde kirin. Di vê navberê de meşa ku dihate payîn îro li Qamişlo were lidarxistin hat betalkirin. Em ê bi Qesedê û Rêveberiya Xweser re herêmên xwe biparêzin. Şêniyên ji bajarê Şedadê yê Kantona Cizîrê derbarê êrişên dagirkeriyê û banga seferberiyê ya Rêveberiya Xweser û Qesedê de axivîn. Mehmûd El Elî diyar kir ku êrişên dewleta Tirk a dagirker ên li ser Sûriyê berdewama planên wê ne yên ku nedikarî bi riya DAIŞ'ê pêk bianîna. Mehmûd El Elî wiha axivî, Em gelê Bakur û Rojhilatê Sûriyê êrişên dewleta Tirk a dagirker bi tundî şermezar dikin. Di pêvajoya şoreşa Sûriyê de me kiryarên çeteyan ên xerabkirin, wêran û talankirinê dîtin. Em baş dizanin ku armanca wan lewazkirin û perçekirina Sûriyê ye. El Elî anî ziman ku ew amade ne piştgiriyê bidin Qesedê û li hemberî êrişan li çeperên pêşîn ên parastinê bin. Muhammed El Xelîf jî ev tişt gotin, Gelê Bakur û Rojhilatê Sûriyê baş dizane ku armanca Qesedê misogerkirina ewlehiya herêmê ye. Ji ber vê yekê em bang dikin ku piştgiriyê bidin Qesedê û li dora rêveberiya xweser bin. Cîwanên ji bajarê Holê jî li hemberî êrişên dewleta Tirk a dagirker û çeteyên wê helwesta xwe anîn ziman. Cîwanan diyar kirin ku ew amade ne bersiva êrişên dagirkeriyê bidin. Rêvebirê Tevgera Cîwanên Şoreşger ên Sûriyê Husam El Hisên ev tişt gotin, Banga seferberiyê ya Rêveberiya Xweser rihê berxwedana li dijî êriş û gefan di me de ava kir. Rêvebirê Yekitiya Jinên Ciwan Emîre Ebdo jî wiha axivî, Jinên ciwan ên li holê amade ne destkeftiyên şoreşê biparêzin û li hemberî çi kesên ku hewl didin ewlehiyê herêmê xirab bikin bisekinin. Berdevkê Meclîsa Ciwanan a Partiya Sûriyê Pêşerojê Mihemed Ebdulkerîm jî wiha dibêje, Em ê tekoşînê bidomînin heya armancên xwe yên azadî û rûmetê pêk bînin. Ciwanan di dawiya xaftina xwe de diyar kirin ku ew di her wextekî de amade ne xaka xwe û jiyana hevbeş a li herêmê biparêzin. Kovara Gaziyên Şer, Berxwedan Jiyan e. Hejmara pêncemîn ya Kovara Berxwedan Jiyan e ya Federasyona Gaziyên Bakur û Rojhilatê Sûriyê ya du mehî derket. Di hejmara pêncemîn ya kovara bi kurdî û erebî de nirxandinên Rêber Apo yên têkildarî şehîdan û komploya nehê cotmehê cî digirin. Derbarê fermandarên jin a gerîla Bêrîtan Gulnaz Karataş, 25 Mijdarê roja tekoşîna li dijî tundiya li ser jinan de nivîs û nêrînên gaziyên şer cîh digirin. Her wiha di kovarê de têkildarî gaziyên di vê pêvajoya dawî de Di encama êrişên hovane yên dewleta Tirk a dagirker de şehîd ketine jî daxuyanî û nivîs cih digirin. Hejmara pêncemîn ya kovarê weke bultana leşkerî, birdozî û siyasî hata hatiye amadekirin û dibêje, Ji bo gaziyên şer bi fikr û felsefeya Rêber Apo hereket dikin. Ji bo jiyana azad bi fedakarî tekoşînê dikin. Di vê pêvajoya dîrokî de em ê li dijî êriş û zexta dagirkeran tekoşîna xwe bidomînin. Li Dêra Zorê 11 çeteyên DAIŞ'ê hatin girtin. Meclisa Leşkerî ya Dêra Zorê bi armanca pêşîgirtina liv û tevgera şaneyên DAIŞ'ê û ewlekariya herêmê li navenda bajarê Dêra Zorê û derdora wê kirin nava alarmê. Piştî bicîbûna li bajar hêzên meclîsê li dijî şaneyên DAIŞ'ê operasyon dan destpêkirin. Di operasyona doh de 11 çete hatin girtin. Li gel çeteyan gelek çek û cebilxane jî hatin desteserkirin. Li herêmê tedbîrên ewlekariyê tên zêdekirin. Medya Mîdewer, Heke pêşî li dewleta Tirk neyê girtin wê kareseteke mezin çêbibe. Rêvebira Komîteya Rakandinê ya Meclîsa Jinan a Sûriyê ya Kantona Reqayê Medya Mîdawer derbarê pêşketinên dawî yên Sûriyê de ji ajansa ANHA'yê re axivî. Medya Mîdewer destnîşan kir ku êrîş û zêdegaviyên çeteyên li Sûriyê metirsinî ye û got, Êşên zêdetirî 12 salan wê dijwartir bibin. Me gelek caran bang kir ku biryara Neteweyên Yekbûyî ya 2254 an were aktîfkirin. Lê hin aliyê Sûriyê qebûl nakin ku ev biryar were pêkanîn û naxwazin aloziya Sûriyê bi dawî bibe. Bi taybetî dewleta Tirk a dagirker krîza li Sûriyê bêhtir kûr dike. Heleb û Rêveberiya Xweser timî dikin armanc. Medya Mîdawer îşaret bi rîska çeteyên DAIŞ'ê jê kir û got, Gelek kom bi navên cuda hene lê pêkanînên wan eynî yên DAIŞ'ê ne. Em naxwazin sûcên çeteyên DAIŞ'ê li Sûriyê dubare bibin. Heke DAIŞ dîsa vegere wê bandora wê yên xirab li ser tevahiya cîhanê hebin. Divê Raya Giştî ya Navneteweyî û Konseya Ewlehiyê ya Neteweyîn Yekbûyî demildest zextê li dewleta Tirk a dagirker bikin da ku êrişên xwe rawestînin. Eger aliyê navneteweyî li ber dewleta Tirk negirin û hesab jê nepirsin, hingê wê kareseteke pir mezin çêbibe. Koşka Spî, Em bûyerên li Sûriyê ji nêz ve dişopînin. Berdevkê Konseya Ewlekariya Neteweyî ya Koşka Spî Sean Sevet derbarê geşedanên li Sûriyê û rixwandina rejîma Beşar Esad de li ser hesabê xwe yê X'ê peyamek belav kir. Sean Savet ragihand ku Serokê Amerîkayê Joe Biden û tîma xwe geşedanên awarte yên li Sûriyê ji nêz ve dişopînin û got, Serok Biden û tîma xwe bi hevkarên xwe yên herêmî re di nava peywendiyan de ne. Li Sûriyê piştî hilweşîna rejîma Beşar Esad li herêmê geşedanên germ diqewimin. Li Sûriyê ji ve ji vê saetên siharê û şûn ve rejîma Basê ya 51 salan bi dawî bû. HTŞ'ê ragihand ku ew ketine Şamê û kontrol bi dest xistine. Çavdêrxaneya Mafê Mirovan a Sûriyê Sor daxuyanî da û diyar kir ku Dibe ku Beşar Esad bi balafireke taybet ji welêt reviya be. Di heman saetê de li çar aliyên welêt pîrozbayî hatin kirin û mirov derketin kolanan. Berdevkê Hikûmeta Iraqê Basin Avdî jî ragihand ku ji hêzên rejîma Şamê 2000 leşkerên xwe leşkeran xwe sipartine Iraqê. Basin Avdî diyar kir ku bi erêkirina hikûmetê re leşker ketin Iraqê. Piştî hilweşîna rejîma Şamê nirxê lîreyê Sûriyê di rêjeyek mezin de ket. Lîreyê Sûriyê li hemberî dolarê Amerîkayê di rêjeya 42% duyan ket. Piştî hilweşîna rejîmê dolarek bû 22,000 lîreyê Sûriyê. Serokê DYE'yê yê nû Donald Trump jî daxuyaniyek li ser platforma X'ê da û got Esad çû. Ji welatê xwe reviya. Parêzvanê wî Rûsya ya di bin lîdertiya Vladimir Putin de êdî ji bo parastina wî eleqeder nabe. Trump ragihand ku bala Rûsyayê ketiye ser Ukranyayê û ev tişt belav kir. Rûsya û Îran niha di rewşeke lewaz de ne. Yek ji ber Ukranya û ekonomiya xerab yê din jî ji ber Îsraîl û serketina wî ya şer. Trump îşaret bi Serokê Dewleta Rûsyayê Putin kir û ev tişt got. Ez Vladimir Vladimir baş nas dikim. Êdî dema liv û tevgerê hatiye. Dibe ku Çîn alîkariyê bide. Cîhan li bendê ye. Li eniya Minbicê berxwedan didome. Piştî ku şervanên Meclisa Minbicê êrişên dijwar ên dewleta Tirk têk birin, îro jî êrişên dagirkeran didomin. Îro jî saetên serê sibê ve topbarana çeteyan li ser gundên Çat, Toxar û Dêriç yên Bakurê Minbicê didomin. Şervanên Meclisa Leşkerî ya Minbicê li dijî êrişan li ber xwe didin û bersivên xurt didin dagirkeran. Heta niha hewldanên çeteyan ên dagirkirina gund ji aliyê şervanên Meclisa Leşkerî ya Minbicê û Meclisa Leşkerî ya Babê hatin têkbirin. Şervanan seyareyek çeteyên dewleta Tirk a dagirker teqandin. Her wiha di bersivdayînê de bi dehan kuştî û birîndarên çeteyan çêbûne. Di topbarana çeteyan a li ser gundên Cib Mexzom de welatiyê bi navê Fetom El Mihemed û li gundê Cebel El Hemra welatiyê bi navê Ber Berekat Ebduselam birîndar bûn. Artêşa dagirker û çeteyên wê niha gundên Çat, Toxar û Dêriç yên girêdayî Minbicê bi awayekî dijwar topbaran dikin. Li dijî êrişan şervanên Meclisa Leşkerî ya Minbicê jî bersivên tund didin. Meclisa Leşkerî ya Minbicê diyar kir ku êriş ji aliyê odeyeke hevbeş a efserên artêşa dagirker û çeteyên wê ve tên rêvebirin. Li hundirê bajarê Minbicê jî li dijî şaneyên veşartî yên DAIŞ'ê ku ketin nava liv û tevgerê, operasyon tên meşandin, tedbîrên ewlekariyê derketin asta herî jor. Boykota karmendan ya li Silêmanî û Germiyanê dewam dike. Li Herêma Kurdistanê ji ber ku desthilatdariya demborî ya Herêma Kurdistanê mûçeyên karmendan nadin wan, Vê sibehê dest bi boykotê kirin. Doh jî bi dehan karmendên saziyan û mamoste li Silêmanî û herêma Germiyan boykot ragandin. Vê sibehê jî karmendên trafîka Silêmaniyê kar boykot kirin û diyar kirin ku divê desthilatdarî dest bi belavkirina mûçeyên wan bike. Karmendên Rêvebiriya Avê ya Silêmaniyê jî îro neçûn ser kar û boykot ragihandin. Karmendan diyar kir ku heya mûçeyên wan neyên dayîn ew ê neçin ser kar. Hate gotin ku gelek karmendên saziyên din jî neçûne ser kar û li gelek cihan karên saziyên fermî rawestiyane. Serokwezîrê Sûriyê, Ez li mala xwe me û şê derneketim. Serokwezîrê Sûriyê Mihemed Xazî Celalî îro ragihand ku ew hîna li mala xwe ye û niyeta derketina wî ji welêt tune ye. El Celalî bi riya vîdeoyekê got, Di van saetên ku xelk bi fikar û tirs in de tevî ku her kes xema vî welatî dixwin, ez ê dezgehên giştî yên dewletê biparêzim. Ew dezgeh ne yê min in, ne yên kesekî din in, ew yên Sûriyeyî ne. Ez bang li hemû welatiyan dikim ku ziyanê nedin mal û milkê giştî. Ji ber ku ew milkê wan hemûyan e. Ez jî di mala xwe de me û jê derketim û jê derketim û niyeta min û derketina ji welêt nîne. Ez ê ji bo xebitandina saziyên giştî û dezgehên dewletê kar bikim da ku aramî û ewlehiya welêt pêk bînin. El Celalî herî dawî got, Hêvîdar im ku her kes bi aqilane bifikire. Em destê xwe dirêjî dijberên ku destê xwe dirêjî me kirin dikin. Wan jî teqez kir ku ew ê êrîşî ti kesên ji gelên Sûriyê nekin. Sûriye welatê hemû gelên wê ye ku dikare asayî be û têkiliyên asayî bi cîranên xwe û cîrana xwe re ava bike. Di demên dawî de xuya dike ku di vê navberê de li ser medya dijîtal dîmenek hatibû parvekirin. Di dîmen de xuya dike ku Serokwezîrê Sûriyê Muhammed Xazî Celalî ji aliyê koma Feyleq a pêncan ya xelkê Horan ve dibin otelekê da ku civînekê li dar bixe û û radestkirina saziyên dewletê jê bixwaze. Guhdarên hêja nûçeyên me bi dawî bûn dem baş.